Hêvîdar dema te baş be. Îro 29emîn salvegera têkoşer Zîlan e. Li ser asta gelek herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriye her wiha li cîhanê jî ev roj hate bibîranîn. Li Kobanê jî çalakiyeke bêranînê tê lidarxistin. Di çarçoveya çalakiya ku tê lidarxistin de em agahiya ji we bigirin kerem kin. Belê Mizgîn ma te jî xweş be çi kesê ku li Ronahî TV temaşe dike ji xwe îro bîranîna salvegera şehadeta fedayî û jina azad jina ku riya tekoşînê ji hemû jinên Kurdistanî û cîhanê re diyar kir 29emîn salvegera şehadeta şehîd Zîlan her wiha em dikarin bêjin yekemîn jina ku xeta têkoşînê xeta azadiyê fikr û felsefeya Rêber Apo Di wê riya ew riya ji xwe bo xwe û ji bo hemû jinê hilbijart û wê riyê de meşiya. Li çiyayên azad nav û dengekî pir bilind ku îro bi sedan, bi hezaran jin li pey şopa wê riya tekoşînê xort kirin, bi hezaran şopa wê meşandin. Her wiha em dikarin bêjin nav û dengekî wê pir bilind çêbû. Şehîd Zîlan weko ku her kes dizane jî û her kes jî wê nas dike em bêjin Kedekê wê pir mezin hebû. Her wiha em dikarin bêjin beriya ku tevlê bibe xebatên yên em bêjin veşartî dida meşandin xebatên yên ku bi awayekî di nav dewleta hikûmeta Tirkiyeyê de nikaribû em bêjin xebatek bi aşkere bida meşandin. Piştî tevlêbûna wê her wiha em dikarin bêjin zewicî bû ew bi xwe kesayetekî zewicî bû ket nav refên jin yên gîrîla. Fedakartiyekî pir mezin kir. Bêyî ku Rêber Apo bibîne bûbû hezkirî û aşiqê fikr û felsefeya Rêber Apo. Ji bona wê jî dikarim bêjim di sala 1996 an de li bajarê Dêrsimê dema ku tûrenekî leşgerî yên leşkerên dagirkeriya Tirk hebû li wê derê çalakiyekî fedayî yê bi nav û deng dengê fedakariya xwe, dengê têkoşîna xwe li esîmanan li cîhanê tevahî bela kir. Ji bona wê jî îro Li bajarê Kobanê em dikarin bêjin her wiha wê bîranîna wê çêbe ji xwe di vê mehê de bîranînên gelek şehîdan hene yên şehîdên komkujiya Helincê her wiha komkujiya Kobanê komkujiya Helincê ya ku sê jinên leheng û qehreman şehîd Zehra şehîd hebûn her wiha dayika Emîne ku bi destê qirêjiya dewleta Tirk ya dagirker bi awayekî hovane hatin Şehîdxistin her wiha komkujiya çeteyên DAIŞ'ê ya ku di 25 ê mehê de di sala 2015 de li bajarê Kobanî çîbûy û bi hezaran wekî wan şehîdên di vê mehê de. Di derbarî vê mijarê de em dixwazin bi me re mîvanekî bi we re beşdar bikin. Mîvana me jî îro hevseroka Meclisa PYD, Partiya PYD ya Kantona Firatê Bîrîvan Îsmaîl destpêkê bi xêrhatina te dikin. Em dixwazin bizanibin hûn wekû jin niha di kar û xebat de di nav saziyên rêveberiya xweser de di bin sîwana em dikarin bêjin fikr û felsefeya Rêber Apo Netewa Demokratîk ji bo we çalakiya Heval Zîlan tê çi wateyê çiqas bandor li ser we da çêkirin? Di serî de em dibên bira serê Rêber Apo sax be, serê hevalê hevalê Zîlan sax be ê ku destpêka xwe yekemîn tekoşîn kirin ku çawa hêza jin, artêşa jin were avakirin. Em dibên bira serê malbatê sax be. Bi hezaran jinê ku li pê xeta û fikr û felsefeya Rêber Apo û pê Zîlan a. Rêber Apo bi salan e tekoşîn dike ku dibê ez Zîlan wekî milîtanekê ji xwe re dibînim, ez endama heval Zîlan im. Bi rastî qehremantiya heval Zîlan û tekoşîna wê ku ji bo çalakî fîdayî li hamberî dijminê dagirker bike, me dî çalakiya xwe ew qasî nav û deng ku bi hezaran jinê di nav refê gerîla de jî bi wê bandor bûn, bi wê hêz bûn, bi hezaran çalakî fîdayî hatin kirin û li kêlek wê me dî ji salvegera ji şehadeta şehîd Zîlan de bigire û hetanî rojê hîro ku em gihîştine Merhela ku tekoşîna ku pkk tê de hate avakirin bû 52 sal. Ji berhemê wê me dî ku çawa bi hezaran jinên me yên siyasetmedar, jinên me yên xebatkar ku li ser destî dewleta Tirkî û hevkarê wê gihîştin asta şehadatê. Mînakê wê jî em kanin bêjin li gundê Helincê ku sê dayîke qehreman ku jinên xebatkar Şehîd Zehra, Şehîd Hebûn, Yadê Emîne ku li ser destî çeteyên dewleta Tirkî gihîştin asta şehadetê û bi sedan em kanin mînakê jinan ê ku di milê leşkerî de kar û xebat didane meşandin ku ji bo çeteyên DAIŞ ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê tine bikin. Me dî çawa ku balafirê dewleta Tirkî hatin hedefgirtin hevalên me gihîştin asta şehadetê. Em dibên tu kes nikane xewn û xeyalê jina tune bike. Bi rihê Zîlana, bi rihê Birîtana, bi rihê. Bêrîvana, bi rihê Seman vê her tekoşîn para me be, vê her em ê xewn û xeyalên hevalên şehîd pêk bîne. Em vî sozî li vê derê didin û em soz didin Rêber Apo ku niha behsa aşîtî û wekhevî dike, em jî gî şervanên Rêber Apo ne ku em ê xeta jinê temsîl bikine û bandora êrîşên çeteyên herêmê li ser herêmê tên kirin taybet jî di milê dewleta Tirkiyê de em ti carî em bê hêz nabin û em bê hêz namînin. Her hevalek ji me şehîd dikeve bîtir hêza me xurtir dibe. Em li hamberî hevalên şehîd em xwe deyndarê Zîlanan dibînin, em xwe deyndarê Viyana dibînin. Û her wiha di berxwedaniya şerê Kobanî bi rihê Arîn Mîrkan her hevalên me dîrokek nivîsandine, dîrokê berxwedaniyê nivîsandine. Dîroka ku jin xwe li ser bi rêxistin bike ku berhemên şoreşa li vê derê ku bi şoreşa nozdeh Tîrmehê tê naskirin. Hîro li vê derê jî careke dînê em heval Zîlan bi xewn û xeyalekî mezin, bi eşqekî mezin ku em wê bi bîr tînin û her vê tekoşîn û xewn û xeyalên hevalên şehîd em ê pê Em li vê derê soz didin ku çawa me dît di şerê 2019 de jî Hevrîn Xelef ew jî ku ji bo rêxistina jin û xebatê siyasî li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî tevahî Sûrî bike me dît çawa ku ew jî li ser destê çetan hat şehîdxistin. Em her dibêjin vê hêza me û xewn û xeyalên şehîda em ê pêk bînin û em dibên bira Şehîda sax bê û em li vê derê sozê xwe wekî hereketa jin em nû dikin li hamberî şehadeta tevahî hevalên şehîd û teybet jî şehîd Zîlan. Gelek spas saet xweş. Belê Mizgîn wekû ku hevala me Bîrîvan jî da xuyaynî kirin bi hezaran Zîlan pişt şehadeta Şehîd Zîlan çêbûn bi hezaran arîn çawa ku li çiyayê Miştenûr li girê Miştenûr li bajarê Kobanê fedayî eylem kir. Her wiha li bajarê Efrîna dagirkirî jî şehîd Avêsta Xabûr û bi hezaran jinên fedakar yê ku ji bo azadiya welatê xwe yê ku ji bo axa xwe ya dagirkirî têkoşînên pir mezin dane meşandin di roja îro de jî ev jinê ku Riya berxwedanê girtine, riya rastiyê girtine wê hemû li pişt riya Zîlanan her wiha Bîrîtanan bine û wê her xwedî fikr û felsefeya Rêber Apo bine û hezkiriyê vê felsefê bine. Belê hêvîdar gelek spas ji bona beşdarbûna te.